Heval Jiyan dema te baş be îro konferansa sîstema hevserokatiyê li Reqayê ji aliyê kombûna jinên Zenûbiya ve hate birêxistkirin. Di demekê de got cîhadistên HTŞê hebûna jinan binpê dikin û gelek kiryaran li dijî jinan didin meşandin. Konferansekî gelekî giring bi sîstema hevserokatiyê hate lidarxistin. Dixwazim destpêkê wê yekê pirsim di demekî wiha krîtîk de armanca we lidarxistina vê konferansê çi ye? Ê bi rastî ez jî di serî de we silav dikim hemû temaşevanên hêja jî ku di rojekî wisa de taybet vê dema ku ev şaneyên DAIŞ'î ku dixwazin xwe belav bikin û zindî bikin taybet van herêma de ji ber heşt nîzê heşt sal e ku ev herêm ji DAIŞ'ê hatî rizgarkirin, taybet wekî Reqayê, wekî Dêrê, wekî Tebqayê ku Minbicê konfransek sîstema hevserokatî û pêşengtîkirina wê kombûna jinên Zenûbiya, bi rastî ev konfrans bi xwe bi serê xwe em bersivekî dibînin ji bo va Ji vê zihniyetê va nêzîkbûna va êrîşê ku tê kirin. Ji ber berê berê jî ku wekî ku Reqayê ciyê xwe didîtin, ciyê ku bi rastî jî jin jin mehkûmê reşayiyê kirin, jin kuştin, jin îdam kirin, jin hemû reşbînî û felaketê ku hene li anîn li serê Milet û reng rengbûna ku li vir heye. Ji bo wê îro bi tevlîbûna nêzê 700 delegeyî tevlî vê konfrasê bûn, coşekî pir mezin hebû. Rengbûna ku di vê konfrasê de jî ez dikarim bêjim ew mozaîka ku bi rastî jî li vir heye di bajarê Reqayê de taybet bajarekî bajarekî dîrokî ye. Îro hemû reng di konfrasê de hebûn. Hem sîstema hevserokatî hem di warê çand de hem di warê ziman de hem sîstema hevserokatî di warê îdarî de di warê parastinê de, di warê ewlehiyê de, di warê diplomasî de, di warê dînî de, yanî ji bo wê îro ew reng hemû derketin ortê. Bi rastî rengekî gelekî zaten slogana wê bi xwe hebû, ev bû, rengên ku hene hêz didin û bi vê hêzbûnê em bi hevgirtinê em îradeyekî azad derdixin ortê. Ji bo wê ev konfrans demekî wisa de ku jin nas nake, li di di tu derê de ciyê xwe nagire û zihniyetekî wek modelekî ku Efxanistan didê pêş, her derê rengê jin, dengê jin ji ortê radike, ji bo wê kombûna jinên Zenûbiya yekem konfrasê ku sîstema hevserok Bakur Rojhilatê Sûrî çêdibe, pêşengtiya vir kirin. Em dikarin bêjin ev pêşengtî jinê ereb kirin, jinê kurd kirin, jinê çerkes kirin, turkmen kirin, suryan kirin. Îro ev ev reng hemû li vir hazir bûn. Hemî jî rabûn zehmetiyê ku dikişînin, berê ku kişandine ji nîzama Be'es û hikûmeta niha a li Şamê lê Eyne demê de îro rojên ku jiyan dikin. Piştî rizgarkirinê jin çawa rola xwe dileyîzê, çawa li her derê de ciyê xwe digirê. Belkî ev sîstema hevserokatî û hedefê ku konfrasekî wisa Ne tenê ev sîstem Bakur Rojhilatê Sûrî de bê. Ev sîstem hemû Sûriyê de were rûnişkandin Rojhilata Navîn de. Ji ber sîstema ku gerek yek yek reng bê, he çi partiyê siyasî bê, çi daîrê hikûmî bê, çi saziyên herî esasî, nigên herî esasî bin. Lê ema îro vê konfrasê bi sîstema ku heye, modêla sîstema hevserokatiya a ku heye, A ku serkeftî ye ev derxiste ortê û bi rastî jî nîqaşên ku konfrans de jî derketin ortê, ciyê ku her kes gihaye vê qenaetê, avakirinekî çêbê ê pêşengtiya jin çêbê, ciyê ku were avakirin gerek li wê derê de jin hebe. Ji bo tu ava bike, tu bi reng bike gerek jin hebe. Lê ji bo tu xera bike yanî tu rengê jin ji ortê radike, tu diqedînê, tu tune dike. Û sebebekî din jî wek kombûna jinên Zenûbiya bi rastî demekî wisa de em pê rabûn ji ber gava yekem ya vê hikûmetê avêtî navê Zenûbiya û Xewle Bint El Ezwer her du jinên navdar ê dîrokî ku di pirtûkên dîrokê de hebûn. Û di hemî minhacê dibistanê de hebûn gava yekem ev ji dîrokê derxistin. Ama ji zihnê milet nikarin derxin. Ji bo wê îro hemû netewê ku hene, civaka ku di wê konfrasê de heye ev danîşandan. Çi dibe bera bê? Birêz Jiyan bibore ez dixwazim wê yekê jî pirsim ji xwe te jî da diyarkirin yanî nîqaşên di nava konferansê de hatin girtin rastî pir giring bûn yaya ku bala her kesî kişand ne tenê jin di nava vê konferansê de nîqaş kirin gelek nirxandinên zilaman jî di vê nîqaşê de hebûn rastî jî nirxandinên pir xweş bûn ku derbarê sîstema hevserokatiyê de dixwazim li vê derê hûn bi awayekî kurt bersiva vê pirsê bidin. Niha dixwazim wê yekê pirsim li alanên wekî Reqa, Tebqa, him Dêra Zorê ku beriya niha wekî te jî da diyarkirin di bin serweriya çeteyên DAIŞ'ê de bû piştî rizgarkirinê kombûna jinên Zenûbiya bi çi awayî em bêjin sîstema xwe li nava Reqayê belav kiriye û gihiştiye astekê ku îro di konferansekê de jin û mêr bi hev re vê yekê nîqaş bikin û nîqaşên ewqasî dewlemend derkevin pêş. Bi rastî Zenûbiya xwe gihandiye her jinek li ku derê ye kombûna jinên Zenûbiya li wê derê ye. Her jinek çi êşê dikişînê Zenûbiya li wê derê ye ji ber ê ku xwestin Zenûbiya ji dîrokê rakin Îro zarokên Zenûbiya Zenûbiya zindî dikin. Yanî ji bo wê rêxistina kombûna Zenûbiya li her derê xwe gihand hemûn beşên civakê. Ji bo wê her jinek li ku derê ye ew bi xwe jî xwe tê de dibînê. Û îro ew nîqaşên ku hene û rengê ku bi rastî konfrans de derketî ortê. Em dikarin bêjin Yanî du civakekî ewqasî girtî de ku ji berê de jî hatî piştguhkirin ya jin wek kole hatî dîtin û taybet deman rejîmê de jî dema DAIŞ de jî ku qetil'amên ser jin daye çêkirin. Tiştê ku jê tirsin ji hêza jin ditirsin, ji îrada jin ditirsin, ji jina rêxistinkirî ditirsin. Ê îro bersiva xwe girtin. Çi dibe bera bê? Îro milet helwesta xwe konfrans jî danî. Em berî her sala çawa bûn, em îro çawa ne? Ji bo wê bi vê sîstema taybet hevserokatî çi dibe bera bê? Ew zilamê ku digot jin siyasetê fam nake, aborî fam nake, diplomasiyetê fam nake, ji dîfah fam nake, ji civakbûyînê, avakirinê, hêza wê têrê nake, îro her kesî Got, Ciyê ku jin lê heye li wir jiyan heye. Ciyê ku jin lê heye li wir hemû reng hene. Li wir rêxistin çêdibe, li wir vejîn çêdibe. Ji bo wê hem milê olî de, hem milê ilmî de, hem milê felsefî de, hem milê meclûs û komîna de bi rastî hemû beşên wê de ev sîstem îro di konfrans de hate nîqaşkirin. Ji xwe ew zengînbûna çand bi xwe di dîwana konfrans de jî bellî bû. Yanî hem şêxên dîndar hebûn, hem dayikên ku civaka xwezayî temsîl dikin hebû, hem civaka sivîl hebû, hem cîlên pêşerojê ê perwerde dikê KPC hebû, hem saziyên malbatê şehîda ê ku bi rastî nirxên me yê herî girîng in. Ê ku em gihandine vê rojê bi saya şehîda û destkeftiyê heye, eyne demê de hemiya jî bi yek dengî di konfrans de azadiya serokatiya fîzîkî xwestin. Ji ber îro bi saya proje û fikr û ramanê serokatî îro em konfrasekî wisa ê sîstema hevserokatiyê dar dixin û her kes rabû anî ser ziman. Ku îro heger em xwedî hêz in, em heger bersiv didin, hemî hemî derê de ku em esas tên girtin, bi hurmet tên girtin, guhdarî me dikin ku me 14 sala xwe parastiye, ev bi hêza. Felsefe û ramanê Serok Apo ne. Ji bo wê îro yanî taybet di vê demê de ku DAIŞ li Dêrezorê her rû çalakiya dike, her rû êrîşa pêk tîne, li Reqayê êrîşa pêk tîne, li Tebqayê êrîşa pêk tîne, lê ev sekna milet bi rastî hemû bi hev dûr e, ew bersivekî pir mezin bû. Û taybet jî di vê konferansê de ne wekî yanî nav tenê Zenûbya pê re bû bi rastî. Ji nav zêdetir her kes ket liv û tevgerê. Her kes ji bo ev konfras dengê xwe bigihînê her kesî, hemû civakê ji bo nîqaş bike, bidê qenaetkirin xwe gihande her kesî. Ez dikarim bêjim serkeftina mezin jî bû ev bû. Ku îro oldar radibûn bi qenaet û baweriya xwe digotin. Yanî ê ku pêşengtiyê kirine jin e û îro jî yê jin bê. Ji bo wê cewaba me ya ku di vê demê de em didin hevgirtina mileta di çawa di şer de Herî fatora mezin jin daye. Dengê me dibihîzin bi awayekî kurt em li peyama we ya dawî tenê di nava çend saniya de guhdar bikin ji ber ku dema me diqede. Berê di vê demê de di li hemberî va êrîşên ku tê kirin bersiva herî mezin ev konfras, ev hevgirtina gela, ev sîstema hevserokatî, ev pêşengtiya ku jin ê ji bo tevayî Sûrî û Rojhilata Navîn bidê kirin. Belê. Endama Kombûna Jinên Zenûbiya Birêz Jiyan Dêrik ji Reqayê li gel me bû em te spas dikin. Gelek spas.